Ji bingehekê serbazî bo navendeka geştyarî. Kelha Zaxo duwem nasnavê bajarê Zaxo ye. Temenê evan beran 5000 sal e. Her berekê çîroka şaristaniyet û mîrgehekê di nav xwe de veşartiye. Me helkolîn tê de kir. Encam da me çîn dîtin yanî heta bêjin çînê dixwarê ku edir têkele dumahîk cihê jiyanê. Me şeş cih hilbijartin di nav kelhê de dewrûberê wê. Li vê derket ew çîna dumahîkê taybet li vî cihê beramber sîka kevin. Ew çîna me dîtî me parçê cerka dîtin bêjinê fetra hesûne serdemeke 6500 sala dest pê dikitin. Û dîvda serdemê dî jî tê. Hindî hejmara berên kelhê biryarên karbedestan û pîtên nivîsîn û xwendinê li ber sîbera van beran hatine derkirin û xwendin. Dibît karbedestên biryar derdikirin di jiyanê de nemabin. Lê hêjta xwendkarên li ber van beran dixwendin disaxin. Eva Rojava eva nûkelbêreke piçekê vetir biçîn Qutubxane bî. Qutubxane sala 1912 hate vekirinê ser çerxê Osmaniya û xwendin bi zimanê Tirkî bî. Sala 1920 wextê Iraq bî dewlet, sala 1922 her qutubxane li bêrê vebî bes bi zimanê Erebî. Bêrê min li bêrê de girîngê digotinê Medrese Zaxo Thaniye bi Erebî bî yanî Qutubxana Zaxo ya duê. Piştî Pira Delal Kelha Zaxo ya binaskirî bi Qişla Zaxo, duwem nasname ye. Êdî ev duwem nasname beşek e ji hêmayên şanaziya Zaxoyan. Gelek cara bînê ku bijne yana Zaxo Kelha Sor e. Nîşana wê yeke ku kelha xwe ragirî ye. Yanî Zaxo eş evrûke bê ve reng e. Guherîna vê dirêsî bi çitet qonaxeka dî de êdî bicenget destveynana nasnava. Ji rûyê geştyarî ve ku cihekê bi rastî jî kêm bijin şînewarî ye. Pencerên evê kelhê di rojgarên mêjûyê de dîdevanê biryarên şer û hewarên zîndaniyan bûn. Êdî pencer û jûr û ber û banê kelha Zaxo keyfxweşên dîtin û hembêza dîwan û stranên geştyaran in. Dîmenên Zaxo di roja evro de têrnazin. Bi şev jî kelha Zaxo nahêle geştyar û Zaxoyî jî xatira xwe bixwazin. Xetab Omar bû Dengê Amerîka. Zaxo.